Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro heştê Tîrmehê 2025 sêşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Walîtiya Şirnexê ya dewleta Tirk a dagirker li sê herêmên navçeya Elkê wek herêmên qedexe ragihandin. Herêmên hatine qedexekirin ev in, Çiyayê Girê Sumûnî, Çiyayê Eksîk û Çiyayê Meydanê. Walîtiyê ev her sê herêm ji bo neh rojan weke herêma ewlehiya taybet a demkî îlan kir. Qedexe wê heta şanzdehê Tîrmehê bidome. Li gor agahiyan bi vê qedexeyê artêşa Tirk a dagirker amadekariya tevgereke eskerî dike. Her wiha dagirkeran ev her sê herêm ji yekê Tîrmehê ji bo du rojan weke herêma ewlehiya taybet a demkî ragihandibû. Girtiya siyasî Fahriye Ceylan 1992 yan li Amedê dîl tê girtin û cezayê heta bi hetayê lê tê birîn. Fahriye Ceylan ku di 18 saliya xwe de dîl tê girtin, 32 salan di zîndana Amed, Batman, Edene û herî dawî jî di girtîgeha Tîpa L a Alanyayê de dimîne. Tam heşt caran tahliyeya Fahriye Ceylan tê paşxistin. Sedema vê yekê jî ji ber ku poşmaniya li ser dihat ferzkirin qebûl nedikir. Fahriye Ceylan piştî 32 salan di sîhê Kanûna 2024 an de ji zîndanê derket û li bajarê xwe Amedê ji aliyê jinan ve bi kulîlkan hat pêşwazîkirin. Fahriye Ceylan li ser 32 salên xwe yên li zîndanê de ji rojnameya Ozgur Polîtîkayê re axivî. Dîla Azadiyê bi van gotinan behsa 32 salên xwe dike. 30 sal demeke pir dirêj bû û min qet nedifikirî ez ê dawiyê bibînim. Lê belê vê yekê ez bêhêvî nekirim. Berova jî di min de veguherî rehekî bi hêz ê berxwedanê. Ji ber ku heke hesta berxwedanê winda bibe ne mimkûn e ku di navbera çar dîwaran de bijî. Mirov di nava çar dîwaran de bêtir bi xwe re rû bi rû dibe kûrbûneke kûr dijî. Girtîgeh ji bo min bû qadeke fêrbûn û veguherînê. Girtiya siyasî bi bîr xist ku dewlet bi cezayên demdirêj dixwaze girtiyan bêdeng bike û got, Tişta ku li ser me dihate sepandin ne pratîkeke mirovî ne jî qanûnî bû. Ji bo cezakirinê em xistin zîndanê lê me gelek tişt li xwe zêde kirin. Li şûna ez bêjim 30 sal ji jiyana min çû ez dikarim bibêjim di nava 30 salan de riyek azadiyê ji min re vebû. Ji ber ku tekoşîna me ne şexsî bû. Ew tekoşîneke azadiyê û rûmetê bû. Fahriye Ceylan wiha bersiv da pirsa ma tu poşmanî jî. Min bi mayîna 32 salan di girtîgehê de bersiva pirsa tu poşmanî da. Girtiya siyasî di dawiyê de îşaret bi rewşa girtiyên nexweş û banga aştî û civaka demokratîk a Rêber Apo jî kir û ev peyam dan. Rewşa girtiyên nexweş her tim tê rojevê lê gavên berbiçav nayên avêtin. Ev polîtîkayeke pir nemirovane ye. Divê ew di zûtirîn demê de werin berdan. Tekoşîna me ya bi pêşengiya Rêber Apo gihîştiye asteke pir girîng û ez pê serbilind im. Em hemû aktorên vê pêvajoyê ne. Girtiyê ku kelepçe red kir, Ez dixwazim bi awayekî mirovane tedawî bibim. Girtiyê nexweş Muhsîn Yüksekbağ li girtîgeha Dumlu hejmara yek tê girtin. Di mêjiyê wî de anavrîzma nexweşiya damarên mêjî heye û rewşa wî xirab e. Di 18 Hezîranê de dema sewqê nexweşxaneyê hate kirin ji ber ku di dema tedawîkirinê de kelepçe red kir emeliyata wî hate astengkirin. Yüksekbağ bêyî ku emeliyat bibe paş de birin girtîgehê. Parlamenterên Dem Partî Newroz Uysal Aslan û Meral Daniş Beştaş derbarê Yüksekdağ de serî li Komîsyona Mafê Mirova Meclîsê dan. Piştre pirsnameyek bi daxwaza ku Wezîrê Edaletê Yilmaz Tunç û Wezîrê Karê Hundir Alî Yerlikaya bersiva pirsên wan bidin radestî Serokê Parlamentoyê kirin. Muhsîn Yüksekbağ jî ji Ajansa Mezopotamyayê re nameyek şand û dibêje, Salek û nîv e ez bi nexweşiya anavrîzmayê ketime. Piştî kontrola gelek bijîşkan li nexweşxaneya Atatürk ya Erzurumê gotin, Di damarên mêjiyên te de xwîn hişk bûye, divê demildest bê emeliyatkirin. Li nexweşxaneyê bijîşkê mêjî got, Divê tu ne li odaya girtiyan li odeya servîsê bimînî. Dema metirsînî çêbû em bikaribin mudaxale bikin. Lê leşkeran got em ê wî kelepçe bikin, bijîşk jî ev yek qebûl kir. Min jî ji bijîşk norolog re got, we jî got rewşa tenduristiya min metirsînî ye, hûn çawa kelemçekirinê rewa dibînin? Bijîşk got, Em nikarin bi te ve mijûl bibin. Tu dixwazî qebûl bike yan neke û ji odeyê hatim derxistin. Yuksekbag got, Ez dixwazim bi awayekî mirovane bêm tedawîkirin. Nexweşxane jî kirin weka girtîgehê. Ez ji jiyanê pir hez dikim lê ez dikarim ji bo rûmet û haysiyeta xwe jî bimirim. Ez mirov im û bi awayekî mirovane dixwazim tedawî bibim. Eger ez bi awayekî mirovane neyêm tedawîkirin ez ê li benda mirina xwe bimînim. Bi hêviya jiyaneke bi rûmet û mirovane di welatekî azad de. Bendawî, Tu bihaneyên mayîna artêşa Tirk li Iraqê nemane. Siyasetmedarê Iraqî Elî Bendawî ji ajansa Roj Newsê re axifî û got, Piştî banga Rêber Abdullah Ocalan û biryara agirbestê û xwefesikirina PKK'ê ti bihaneyên dewleta Tirk nîşan bidin nemane. Divê desthilatdariya Iraqê bêdengiya xwe bi dawî bike û serweriya Iraqê biparêze. Dewleta Tirk serweriya Iraq û Herêma Kurdistanê têk biriye. Divê desthilatdariya Iraq û desthilatdariya Herêma Kurdistanê cidî tevbigerin. Divê têkildarî hebûna artêşa Tirk li ser xaka Iraqê bikevin nava liv û tevgerê. Li Mêrdînê 11 roj in zarokek 16 salî winda ye. Buşra Nur Günöz li navçeya Artuklu ya Mêrdînê dijî. Li wargeha xwendekaran dima di 26 ê Hazîranê de ji wir derdikeve û winda dibe. Ji wê rojê ve agahî jê nayê girtin. Herî dawî li benzînxaneyekê li ser riya Amedê hatiye dîtin. Li ser giliyê malbatê polîsan dest bi lêgerînê kirin. Lê belê 11 roj e aqûbeta Buşra Nûr nayê zanîn. Çi hatiye serê wê li ku derê ye kes nizane. Ji bo dîtina wê xebatên lêgerînê dewam dikin. Li Gopelon şewat derket 600 donim erazî şewitî. Rêveberiya Polêsan ya Daristan û Jîngehê ya Silêmaniyê bi daxuyaniyekê ragihand ku agirekî mezin bi sînorê bajarokê Gepolon yê ser bi Silêmaniyê ketiye. Hate gotin ku ji ber şewatê nêzî 600 donim erazî ku di nav de pûş û dar jî hebûn şewitiye. Rêveberiyê ragihand ku sedema agir nayê zanîn û lêkolîn dane destpêkirin. Di lêpirsîna şaredariya Manavgatê de heft kes hatin binçavkirin. Di çarê Tîrmehê de di çarçoveya lêpirsîna li dijî şaredariya Manavgatê de tevî şaredar Niyazî Nefî Kara û cîgirê şaredar 34 kes hatibûn binçavkirin. Li gor agahiyan îro jî heft kesên din hatin binçavkirin. Di heftê Tîrmehê de jî şeş kes hatibûn binçavkirin. Şaredar Niyazî Nefî Kara jî di nav de 25 kesên ku îfadeyên wan li polîs hatibûn girtin sewqî Edliyeya Manavgatê bûn. Rêveberiya Xweser li dibistanên Dêra Zorê paletên rojê siwar dike. Navenda Perwerdeyê ya Hecînê ya Desteya Perwerde ya Rêveberiya Xweser daxuyanî da. Di daxuyaniyê de ragihand ku ji bo sazkirina elektrîk û paqijkirina avê paletên rojê çêdike. Li gor agahiyê palet li kantona Dêra Zorê li dibistana El Weset û dibistana Amedeyî ya Keçan têne çêkirin. Rayedaran got ku stasyonên bêne avakirin wê gelek pirsgirêkan çareser bikin. Pisporê avê, Qeyrana avê li Iraqê gihîştiye asta herî metirsîdar. Pisporê karûbarên avê Adil Muxtar diyar kir ku Tirkiye bi riya avê zextê li Iraqê dike û got, Ji ber ku desthilatdariya Iraqê pasîf e û Tirkiye ava Dîcleyê weke çek bi kar tîne. Ji ber ku Tirkiye avê bernede, rewşa Iraqê di metirsiyek mezin de ye. Hin ji berhemên çandiniyê yên wek genim û ceh pêwîstî bi avê heye, ber bi hişkbûnê ve diçin. Pisporê karûbarên avê Tahsîn Mûsewî jî got, Berpirsê yekem yê qeyrana ava li welêt Tirkiye ye. Tirkiye avê weke çekê li dijî Iraqê bi kar tîne. Qeyrana avê jî li Iraqê gihîştiye asta herî metirsîdar. Pêwîst e desthilatdariya Iraqê destwerdaneke navdewletî bike da ku Tirkiye neçar bike yasayên navdewletî bi cih bîne. Rêveberiya Xweser wê piştgiriyê bide xebatên vemirandina şewatên li Lasqiyê. Beriya bi demekê li Laskê û hin herêmên din yên Sûriyê şewatan dest pê kir. Rêveberiya Şamê hewl dide vê şewatê vemirîne. Di vê navberê de Rêveberiya Xweser jî hewl dide tîmên alîkariyê rêke herêmê. Saziyên têkildar derbarê mijarê de daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin. Tîmên agirkuj, tankêrên avê û alavên teknîkî yên ragirtina li pêşiya belavbûna şewatan amade ne û em ê bişînin herêma şewatê. Di vê navberê de Koordînatorê Karên Mirovî yên Neteweyên Yekbûyî yê Sûriyê Adem Ebdulmewla daxuyaniyek da û got, Rêxistinên navneteweyî amade ne piştgiriyê bidin hewldanên vemirandina şewatên li daristanên gundên Lasxiyê û maxdûrên şewatê. Artêşa Îsraîlê kuştina pênc leşkerên xwe ragihand. Artêşa Îsraîlê îro bi daxuyaniyekê ragihand ku di şer û pevçûnên li bakurê Xezayê de pênc leşkerên wan hatine kuştin. Di daxuyaniyê de ku AFP weşandiye hatiye eşkerekirin ku leşkerên birîndar ji bo nexweşxaneyê hatine veguhestin û malbatên wan hatin agahdarkirin. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Li gorî lêkolînên destpêkê yên artêşê, leşkerên piyade doh derengî şevê di operasyona bejayî ya Beyt Hanûn a li bakurê Xezayê de ji ber teqîna bombeyekê li kêleka rê hatine kuştin. Li gorî The Times of Israel jî di dema hewldana rakirina birîndaran de 14 leşkerên din hatine gulebarankirin û birîndar bûn. Ji wan rewşa du birîndaran giran e. Heman rojnameyê da zanîn ku yekîneyên artêşê hewl dida herêmê ji çekdarên ku xwe lê asê kirine paqij bike. Li Teksasê ji ber karasata lehiyê hejmara qurbaniyan sedî derbas kir. Li eyaleta Teksasa li başûrê Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê ji ber karasata lehiyê hejmara qurbaniyan bû 104 kes. Waliyê eyaleta Teksasê Greg Abbott eşkere kir ku herêma Kerr zêde ji karesatê bi bandor bûye. 28 zarok jî di nav de 84 kes mirine. Walî got ku aliyê herî dramatîk yê karesatê li kampa Xiristiyanan Kamp Mystic çêbûye. 27 zarok û mamosteyan jiyana xwe ji dest dane. Walî Greg Abbott got baran hê jî dewam dike û lehiyên nû radibin. Bêhtirî 400 xebatkarên rizgarkirinê bi alîkariya helîkopter û dronan kar dikin. Lêgerîna windayiyan bi taybetî li dora bajarê Huntê dewam dike. Senatorê eyaletê Ted Cruz jî bûyer weke trajediyek ku dilê me û dewleta me zêde êşandiye bi nav kir. Şêniyên herêmî jî bertek nîşan dan ku rayedaran ew bi têrkerî şiyar nekirine. Serokê Amerîkayê Donald Trump karesat wekî kareseteke ku di sedsalekê de carekê çêdibe bi nav kir û ji bo alîkariya Teksasê peymanek îmze kir. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.